Belê hîn emî bi xêr hatin ser çav. Ev rike me ferz zanî ku em seredana qeza Berdereş bikin. Ew jî êk ji wek em seredana nexweşxana Tengaviye bikin. Ew li Berdereş hatiye avakirin nûke tête tecîzkirin a mîr û pêdawîstiyên pizîşkî nûke di qonaxa nasibkirina cîhaza de û ew dît hatîne tayînkirin 40 karmend dît hatîne damezrandin. Wek girêbest nûke destpêkirin karê dê nûke diçine di qonaxa meşeqkirinê de dihêne meşeqkirin li nexweşxaneyê Dihokê û nexweşxaneyê Akirê jî pêdivî wek pêdivî bihêne meşeqkirin ku ev wextê dest bi kar bin ev ê nexweşxaneyê bi rekeka zanistî û xizmeteke baş pêşkêşî hewlatiyên berdereş bikin. Her wisa me ferz zanî ku em seredana bingehê yanî qutabxana bikin em zanîn ji nêzîk ve rewşa hewa vaksîndana MMR ka Çawa ye li qeza Berdereş? Bi xweşhalî ve heta ev rike ku ev rike roja heftê ye 16,000 bi zarokê hatine vaksîndan qeza Berdereş ew jî digihîte rêje teqrîben em şên bêjin 75 sedê ji zarokayê hatine vaksîndan. Doktor biryar ew bû ku serê sala ev sale ev nexweşxane dikevte di xizmetê de. Yanî ev gelek car got filan wextî dikevte ya dirist dê kengî kevte di xizmeta hawlatiyan de. Ya dirist ew e ema ev cîhaz ev mînê pizîşkî bes temam bin ew ê hatine damezrandin jî marasin di destpêketin bê gîro bûn. Û wextek bû destnîşan kiriye? Wext destnîşan kirî tabî lazim e şerîke kompanyayê vê amîrê pizîşkî tînîtin. Tibiya em nike mitabe'e gel dikin ku bi zîtirîn dem xilas ketin. Esil wê barê me nagihîte du heyva ev nexweşxane dibîne. Doktor Nexweşiya Sûrkal efû Nexweşiya Sûrkal giştî li parêzgeha Duhokê geştiye çi ast û hewa vaksîndananê jî li parêzgeha Duhokê bi giştî geştiye çi ast çi metirsî hene ya ne li belavbûna nexweşiya Sûrka? Nexweşiya Sûrka wekî em bêjin ku nexweşiyeke ke vaksîndan bi çîkatî dest pê diketin sê qurçe werdigirin. Ev hewa vaksîndanê ew hewa vaksîndanê ya niştîmanê ew dest pê kirin em bêjin yê cira tezîzî werdigirin. Ji bilî ku ew ê sê cir'ê berî nike wergirtin. Ev e ne mane ew ku nexweşiya sorka berbelav bûye bi rêjeka wesa ku ku bigihîte rêja metirsî yan jî meteselen ku amadebaşiyekê bikin. Bilekis ku ew e ku rêja yanî wekî nexweşiya sorka diviya ev xwe eslan binbir bîtin vaksîndanê. Naçe bîtin halet hebin. Salê çûyî hinde halet peyda bûn. Herêma Kurdistanê Iraqê jî lewba biryar hate dan ku hewa vaksîndaneke tezîzî dest pê ketine. Doktor Birêveberê Tenduristî Berdereş kemî doktorî taybetmendî heye ta çend hewl dirawa em kêşeyê çareser bikin? Belê wek doktorê taybetmend doktorê taybetmend di nexweşxana kar dikin. Em neşên danîne bingehê tenduristî. Hinde doktorê taybetmend nikeyê tenê di bingehê tenduristî li Berdereş kar dikin. Lê înşallah piştî ev nexweşxane vebîtin nûjdarê taybetmend jî tên. Doktorê taybetmend Nûjdarê taybetmend bû înşallah ew jî di hinde emeliyata jî Berdereş pêdivî bi nexweşxaneyeke giştî nîne yanî. Tabî ev wekî me wekî dibêjin tumuha me ew nîne ku Berdereş mîmîtin pêviya vê xestexanê vê tenê bixin Berdereş pêdivî nexweşxaneke setextî ye. Înşallah heke zirûfê di îqtîsadî çêbûnê te hikûmeta Herêma Kurdistanê Ez li wê barê me cenabê Serokê Hikûmetê Herêma Kurdistanê ev xwe jî yanî yên ku hez ketin ku nexweşxana di Sattextê bo berderej bihête avakirin û bikevîte di xizmeta hewlatiyan de lê heta zirûfê di iqtisadî çêbîtin projeyê hey hazir e. Ez li wê barê me heke dest pê biketin wekî bijin budce bihêtin Yekemîn proje ew dî debîtin xiste ber derej dest pê kete. Seyda yê ştêk ma weke dabînî bikem bo nexweşxaneye bo nimûne li kerestekan. Ev amîr û pêdawîstiyên pizîşkî teqrîben 85 sedê li vêrê heyn yê têne nasibkirin ew ê dî jî îşala nêzîktirîn dem dihên.